Ednan Osman serokê Komîteya Dabeşkirin û Temaşekirinê ye. Ew derhêner û berhemdarê sînemayê ye. Li Zanîngeha Erbîlê xwendina hunerên bedew beşa derhênerkirina sînemayî tewaw kiriye û bawernameya wê bi dest xistiye. 15 kurtefîlm û du fîlmên dirêj derhêner kirine û wî gelek xelatên navxweyî û yên navnetewî bi dest xistine. Her wisa fîlma wî ya dawî bi navê Offline bû ku tê de rengvedana nerîna xwe ya hunerî xuya dike û karîna xwe derbarê bandorkirin û têkiliya wî bi kesên temaşevanan re diyar dike. Li Erbîlê Ednan birêvebirê Birêveberiya Sînema û Berhemdariya Rêveberiya Giştî ya Sînemayê bû. Ednan Osman wek sembola afirînerî û nûjeniyê di cîhana sînemayê de tê naskirin. Her wiha şopa xwe ya hunerî her dem di berhemên xwe de dihêle.